Şandî şima weş bo temaşakerdoğê erjayê, ma bi yewna bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Ma bi no bernameyê xo wazenê nuştox, cigirayox, roşnvîrê Kurd Munzur Çem yad bikerê. Roşnvîrê Kurd Munzur Çem 11 aşmê Kanun 2022 Berlin de dünyaya xo bedilna. No rid ra ma yo bernameyo kehan tekrar bikerê. Verê ke Munzur Çem dünyaya xo bibedilno, ma piya yew bername viraştibi. No bername de ma ciyê ey û kar û barê ey sero sohbet kerdibi. Ma ewro wazenê no bername pêşkêş şima bikerê. Birêz rehmetî cigirayox, nuştox, roşnvîrê Kurd Munzur Çem 1945 de dewê Gêği Kurkız de ameyo dünya. O sege mi va 11 aşmê Kanun 2022 Berlin de dünyaya xo bedilna. No emir xo de Munzur Çem zaf karî baş kerdî, heme emir xo semedê Kurdistana û Kurdayetiya xerc kerd. Ey nêzdî 38 kitap nuştî, waran ciya ciya de xebat kerdî. Ma no bername ku ewro pêşkeş kenê, îta de şima yew qismê cî û xebatê Munzur Çem bibînê. Nika ez no bername pêşkeşî şima kena. Şandî şima weş bo temaşakerdoğê erjayê, ma ekranê Çarpel Medya de bi yew new bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi bi rêz nuştox, cigirayox Munzur Çem o. Munzur Çem ez nizdî 23 serro nas kena, nizdî 25 serro zî ma piya xebitînî. Kek Munzur Gêğe ra yo. O hem nuştox o, cigirayox o, demo derg politika kerda. Ti xêr amey Kek Munzur, sarê çiman ser amey. Elmiyan de bî, spas. Spas weş temaşakerdoğê erjayê, waxtigo ma koma Vate awan kerd 1996 97 de, o waxt ra mamosta Munzur Çem nê kombiyayişan de serektiye kerdêne. O rid ra ma a waxt ra wina bine henek, bine cidî tira vunî serekiz. Verê Kek Munzur mi va Gêğe ra yo. O ez hewce niyo ez derg û dila bidî nas kerden. Heta nika nêzdî 30 kitap nuşto, heme heme zaf waran de, yani kitab nuştî warê folklor de, arêdayiş de, cigirayiş de, tarîx de û baweriyê elewitiye sero, taybeti elewitiyê Dêrsim. O xortaniyê xo de ma vac ekonomiyê sero zi nuşta. Ma cuwa pê yenî nê xebatanê ey sero, la ez çî vacî îta de ez texmîn kena, yani reya verîn mi xebata ilmî ê cigirayiş ke rewşe politika ê Kurdistana Bakur ser o wenda, kitabê ey bi. Cuwa pey no ware de çend kitabî neşir bî dereqê ekonomiyê Kurdistana Bakur de. Belê Kek Munzur, ma va Kek Munzur yani Gêğic o. Ez nika wazena tu ha Kek Munzur nê demo peyin bi nameyê Gêğe ra heta Berlin vîrameyişê xo nuşto sey kitap, cilto yewin o. Ma esas no bername de hêna zaf vîrameyişinê înan sero, ey sero, ciyê ey sero vindenî. No kitab mi waxtigo vêca mi dest kerdibi wendiş, no demo peyin mi reyna wend. Te yani ez wazena ti binî behsê Gêği û dormareyê şima bikerî, demografiyê Gêği, hetê baweriya Gêğe, hetê yani eşirana ez zana o mintiqa, a mintiqa. Gexe û Depe enteresan yo mintika Kurdistan de hetî demografiya. Çimkî her hem çeşit çeşit bawerî yanî estî hem eşîr estî kî qismê înan elewî yo qismê înan sunnî yo. Hem kurmanc estî hem zaza estî hem cuwa ver ermenî bîyî. Vero ke vercê kerem kena te yanî kerem ke binê demografiyê mintiqa ser o agahdarî bide ma. Spas ken Seyîdxan, zaf spas seba nê îmkanî. Tabî kêrî ez kêrî ra wa, kêrî zê taksimatê îdarî, îdareyê Tirkîya qeza Bîngolî ya. La zê herême ma Dêrsim hesab keme. No pê 80 ra di, 90 ra dime dewlete sebebê leşkerî û îdarî ra kêrî kerd çar parçe, çar qeza. Yanî sifte hardo ke kêrî bî, nika Çêrme esta, Yedîsu vanê herhalde Tirkî, Xorxol esto, Yayladere vanê, yew bîn esto. Yanî kêrî kerd çar parçe. Azarpêt esto, Adakli vanê. Yanî nika endî qeza ma Xorxol o ama ez xo kî kêrî hesabnen. Xora Xorxol kî kêrî yo. Yanî îdareyê Tirkan zêde ma gîrê nêdano. Yanî derdorê ma rastî kî zaf rengin o, enteresan o. Enteresanîya xo çik a? Mesela hem kirmancî yanî zazayê ke kirmanckî, zazakî qesey kenê estê. Dêrsimij xora nêvanê zaza, vanê kirmanc. Ê ke ê estê. Elewîyê ke kurmancî qesey kenê estê. Sunîyê ke kurmancî qesey kenê estê. Tayê ra cêr hetê şima de kî xeta Bîngol û Qereqoçan Depey ra cêr kî kirmanc ya kî zazayê ke kirmanckî qesey kenê la mislimanê estê. Yanî şarê mi herêma ma zaf têmîyan kewte o, hen ewk nîyo. Ma vajime rojawanê Kêrî yanî batı vanê, hetê Dêrsimî giranîya xo ê ke kirmanckî, zazakî qesey kenê elewî yê, bakur zî henî yo. La derdorê çemê Pêre de her dimîna kî estê. Yanî hem ê ke kirmanckî qesey kenê estê, hem ê ke kurmancî qesey kenê estê. Hem elewî yê hem sunî yê kurmancî uzay. La giranîye zêdeyê xo kurmancê sunî yê. Elewî, kurmancê elewî kemêrê uca. O hem de o dır der çemê Pêre hata Mazgêr, hata Pêrtage, hata Depe devam keno. Yanî mabênê kirmancanê ya kî zazayanê sunî û elewîyan da derdorê çemê Pêre de zî şerîdê de kurmancan esto. Seke mi va qismê de xo elewî yê, qismê de xo sunî yê, têmîyan der ê. Tabî zaf çîyo enteresan, yanî tawo ke ma bîme pîl domonîya ma de falan no het ra yanî ferqê dînî ra ya kî lehçe ra mabênê ser de asla problem çinê bî. Şar çîyo nêwin qebul nêkerdêne. No het ra zaf haştîyane cuya xo devam kerdêne heyatê xo. Vajime ke dewan de arazî ser o dêne pêro, şarî awe ser o dêne pêro, kêna remnêne dêne pêro, merdim kişîyêne dêne pêro. Ama hîç şeklê kurmanc tu elewî, ti elewî ya sunî, ti kirmancî ya kurmancî no niqaş, no konflikt, no ewk çinê bî. Yanî zaf haştîyane bî û het ra komel zaf hasas bî. Xora ke kesê rawiştêne çî de wina bikerdêne, niyanên bikerdêne kî millet qebul nêkerdêne. Yanî yew îmkanê çinê bî. Hetê folklorî ra zaf zengîn bî. Yanî hetê ma de lawikê folklorîkî, govende ê kirmanckî ya da kî zazakî hema ma çin ê, zaf kêm ê. Aye ra ê ke zazakî ya kî kirmanckî qesey kenê ekserîya lawikê kurmancî vatêne. Ama ez zanen tabii mesela dewê hetê Kêxî derdorê Çemê Pêre roniştiş de mesela o taw oda de niştiro sohbet kerd ew kerd. Lawikê Dêrsimê ke kirmanckî ya kî zazakî amê vatene. Ê kî vatêne zaf goş dêne. Yanî her di hetan muzîkê yewbîn jî goş dêne. Xora govende, folklor kî yew bî, aynî bî. Yanî ferq çînî bî no mîyan da. Û zaf şarê uzayî zaf zaf rind kay kerdêne. Yanî ser ra ve bin şarê ma to vatêne ke xora taybetî amî perwerde kerdene, bîyê mamostayê, bîyê hostayê govende. Belê. Belê, niha esas persa ku min verî pers bikerdene ez niha pers bikerî. Yanî gorê zanayê me çî de me vaj Karêr de dewê yanî kirmancan estî. O Karêr nika girêdayî çi yo ez texmîn kena Yedîs yo. Hetî şima ay kirmanc ku uca de bî yanî sê aîleyê şima zî tede Cuwa ver çi wext ra uca manenî? Cuwa pê amey ver na uca ra munenê mesela aileyê şima û ay doy derdor şima çi wext amey uca yê ku kirmanckî qise kenî? Yanî o hete ewkî çin o, kesîn vajime çî çin o. Mesela 1900 û dormê seserra des û pancine de, pancêsine de demê Şah İsmail de Nê salnameyê dewleta Osmanî estê. Ti zana salnameyî qeydê resmî tede rê. Profesorê Tirkan Mehmet Ali Ünal ê demî ser o Mîrîtîya Çemişgezekî ser o salnameyan de çi esto ê vetê ardê têlewe karê de zaf hêca kerdo çap kerdî. Uca de tawo ke qal keno Mesela Dêrsim de şeş aşîrê koçerî estê, koçebe. Înan ra salname defteran de ponc heban nameyê înan de Ekrad nivîsneno. Yanî kurd ê. Osmanlı, Şeyh Osmanlı vanê ki est ama ser nîyo Ekrad o ya Tirk o ya jî Kirmanc o. Etnik, etnisite xo, namê xo yo etnikî belû nîyo yanî. Ê bîn poncê bîn pancê bîn Kurdê etrak vano. Ara o vano zobîna Dêrsim de 17 grubê Kurdan estê salnameyan de resmî. Nînan ra namê tayîne vano. Vano Ekrad Dimilî, Ekrad em bêjim Barginî, Ekrad Burburlu, Ekrad Dêrsimî. Namê nînan dano. Ekrad Dimilî o taw hen aseno ke kesê ke xora Dimilî vato eşt bîyê pêzu ê hetê Siwêrege ser sero bar kerdê şîyê nika Kirmancanê Dêrsim ra kes xora Dimilî nêvano ama kurmanc ma ra vanê Dimilî. Ek Ekrad Dêrsimî nê aşîra ma kî tede na hetê rojhelatê Dêrsim de tayê aşîrê estê va ya jî Şix Mamedan, Arezan, Heydaran, Demenan, Alan, Lolan Nînan ra ewik de xora Dêrsim de nînan ra Dêsmîyan vanê. Yanî Dêsmî jî xo mîyan de di parçe yê. Dêsmî û Şixhesênî. Şixhesênî zêde merke hetê Rojawan de rê, yanî Vacixe, Xozat, Çemişgezek o het de rê. Dêsmî kî hetê ewik de rê, Nazmîya, Merkez, Pilemurî o het de rê. Hata ke Seyid Rıza tawo ke kilama lajê Seyid Rızayî Baba İbrahim de vano ya Babayê mi ti mi ca verdana sona ewro ra dime ez bi kamî Dêrsim û Şix Hesen û dewlete de sare boncine. Yanî uza de keno ciya înan o belîyo. Nê aşîran de Dêrsimî vanê ama nê key key amê uca çi wext de nat uca rê tam belî nîyo. Tarîxnasê de Tirkan esto İshak Sungurluoğlu. O mesela namê ey ki tayine vano, vano wexto ke Şah İsmail Kurdistanê Iraqî de aşîra Dimilî tedîp kerde, Kurdî remay amey işte amey hetê vajima Hakarî, Van, Bitlis, Bingol, Dêrsim, Xarpêt, Diyarbekir hata Sêvas şî vano. Tabî ewro ke ma yê a mintiqa herêma koyan de nîya dame, Heyderijî vajime, Lolijî ya kî tayê aşîrê bînî Hakarî de estê kurmancî sunî yê musluman ê. Hetê şima de ê ke zazakî qesey kenê sunî yê musluman ê estê. Hetê Dêrsim de ê ke zazakî qesey kenê elewî yê. Hetê Sêvas de tayê mesela Heyderan ê ke kurmancî qesey kenê elewî estê. Yani zaf têmîyan kewte û tawo ke nê aşîran bar kerdo ameyê herêmê uza ke kamcî lehçe ya kî dîn hakîm bîyo înan xo bedelno kewtê ê ewîkî. Ê Ara tarih belli niyo, kişeniyor yani keyra ben natucari. Ara ne zanım. Bele şıma çivatı me uca yani key şıma familye şıma çivatı mo qırqız. Şaram. Yani dorme 1650 de kalikê ma na Dersim merkez ra Mameki ra giredaye dewa Şovayi esta. Kalikê ma Ali Manxuli Dersim de miro tewr zengin, tewr hükümdar biyo. Yani zaf, zayıkê xo zaf biyo. Hem mal milkê xo zaf biyo, hem ticaret kerdo. Peki nêweşiye vejina, nêweşiye ra vanê kurela, ihtimalo kolera ama şarvano kurela, nêzonen kamci nêweşiya. Keye xo zafane merdi, domoni, pil, qız merdi. Tawo ke merdi, keye Ali Manquli yani kalikê ma biye vela her yew her grup heti ser şiyo. Yek şi Sevas est, yek heti Qersi ser şiye est, yek kısmı de inan amo mesela heti Nazmiya dewanê uzay de mende, Keskevare de mende, şiye heti Civrak Hirdif de mende. Ara dime nezdiyê 152 ser ravi deva ke nika este der Qurze, Şeter falan herine ame uza çünkü Qurze zaf seba malweyi kerdişi zaf cayê de müsait o rındo. Ame uza yani heyatê maye Qurze deva ke na peyzün mesela ken hetê Civrak ra hetê Herdif ra ame uza. Yani disey ser ra vêşi niyo vajime. Bele spas. Me tabi virameyiş to went binê erê şî mekteb, erê dest bi mekteb kerdo. Yani gelo çıra tı wazın yani eşkin rewşa o waxt yani mekteb bi Çin'i rewşini peti şıma şımasını dest bi mekteb kerd tı sinişi ortaokul falan binê behsa o waxt bikiri. Ya Seyhan tabi ma de tay devan de mekteb bi ama taw ke tı domanan birusnini mekteb gerek keye bi bu kabul bikero tı şêri o keye de bimani şêri mekteb mesela birayê min o ke mira pilo namê xo Heseno o piyê min rusna hetê Nazmiya de tay keyan keyewi ki çê xalıka min bî şî uza ey mektebo virin hetê Nazmiya de wend ama me fırsat nêdiya ez nêşiya yani ez ne domananê dewe kes nêşî mekteb teyna zu mordem bi ey lace xo rusna bi mektebe mamoste yani öğretmen okulu Leyli wendine peyzu çêna xo rusnê vajime mektebe ebe yani zöbina keş domanê xo nêrusnay ara ez mekteb nêşiya yani rastî zaf westine ama tabi imkanê ma çinê bî peyzu ez ke des serre biya rojê min piyê xo bani ser vara zaf vara ma vara estine hemberê dewama kêma de gilê koy ra vengê ame ma goşta dewa ke mazrava mi setera dewe ra merdime ame uza vano va mekteb biyo ra kesê ke wazanê domananê xo birusnê mekteb o taw xalê mi 55 de bibi ewk muxtarê dewe seke bi muxtarê dewe zaf xo verda ke mekteb ra kero şi ame falan xêlî ke emek da mamoste vajime eğitmen yani maya mamoste ki nevi rastkin eğitmen Ali Haydar Yurtsever vatine hetê karera merdime bi ame bi seter tabi Efter virin piyim ra hiç veng nêveca ama mi zaf merak kerdine û ez zaf ki hêrs bîne qey vengê xo nêveceno. Tabi xo bi xo hêrs bîne. Pêcü domanê dewe bî topî heftera dime şî mekteb piyê min tepiya vengê xo nêvet. Ez nê min ra nêva ke tîk şona ya nêşona. Çike seter de nasê ma bî, merdimê ma bî. Yani imkanê min bî ke şî ke yew de jî de bimani mekteb buwanî. Pardon, ez texmin kena seter dewa girda dewi şıma mezrayı seteri. Muhtar ne, seteri. Devama mezraya seter niye. Devama mezraya hope. Hope. Hope ve Setêre her dibine girêdayî Kêxiyê. Hope merkezê xwe û çar mezrayê xwe nê panc mezrayê xwe Kurmancê Müslümanê Suniyê. Di mezrayê xwe kî Kirmanckî yani Zazakî qesey kenê Elewiyê. Yekê Elewiyê Qurza jî kî Poxos, Poxosê Şixan vanê. Poxoso. Tabii evgê ki şî va ke peyser amey wendekarê ki şî şagirtê ki şî mekteb peyser amey va ke ew kona sınıfı hîna hazır niya seba wendişî. Demê ra dime yani 1956 de ma pêro piya şîme ez ki xalê xo de menda. Xalê mi muxtarê dewê bî. Çê ey de menda. Ma uza dest mekteb kerd. Yani ez ki şiya mekteb mi dest kerd ci 10 serre hatta 10 serre biya yani. Belê tu yani mekteba werteyin Nazmiye de wend. Ya mi tabii mi ez dersê mi zaf rind bî ez ki şiya mekteb şiya sınıfa yewîne daha sonra de mi mamosteyî va ke rewşa to zaf rind a tu kend sınıfa diyine a serre mi sınıfa diyine yew di derbaz kerdî yani nêmê serre de ez kewta sınıfa hîrêyine mi uza ra serrê qezenç kerde serrê givînî mi ke qedena 1959 de ez şiya Nazmiya mektebê ewkî uca ewkê ma bî ma Elevî me pîrê ma estî pîrê ma bî Kenan vatî Kenan Gündoğan o ez keyey de menda birayê de kî bî ma piya şiyêne mekteb orta mekteb sınıfa yewîne diyine mesela roja ke mi mekteb orta mekteb de mektebê miyaneyî de sınıfa yewîne ya kî juyîne qedenê ke şêr dewe vengê ewî ki ame radyo de vengê işte vengê ame ke darbe biya 1906 de yani 27 Gulanê bî. Sınıfa diyine mi tepiya kê pîrê ma de wende Kenan Gündoğan de. Sınıfa hîrêyine de ma bîme zêde zobîna kî wendekarî bî ma dewe esta ci ra Xosil vanê uca dewa ma ra cinîkê bîye nama ci ra vatê Amik Mele ma kê înan de wend. Peycu o tore mi mektebê miyaneyî qedena. Qedena ora dime tabii ez sebkerî xo ver dan wazen şêrî ama imkanı ma Yo deqa ita vindire. Peki tu va pîr yani nika ha tay yo çi ez ita vacî nika tay goşdarê ma temaşakerdayê ma yê ciwan xort belkî nizanî o waxt her yani mektebanê dewan de yo mamosta yo malim bi o malim semêd panc sınıfan iz malimtiyê kerdiyene yani panc sınıfan yo dershane de wendiyene yo ca de wendiyene o rid ra waxtigo mamosta Munzur vun ez yani mi yo di sınıf berd berd hanc aynı mamosta aynı dershane de ders dano çünkü tu sınıfa yewin waxtigo dest bi kerd kura sınıfê didin çinê bi yani. Ya sınıfê tay ew gibi yani ma ke şîme mekteb teyna doman nêbî yê ke xort bî yê ki amêne xêlî xêlî tenê bî 10 8 serre 20 serre bî amêne. Ara sınıfa yewine û diyine bîye di sınıf bî yani. Sınıfa hîrêyine çinê bî mesela. Hîrê pêcama tabii ma pêro yani baş nînom vîr ama şeşt hîrê ya şeşt ponc şagirt bîme yew oda de xalê mi mereke xo biya mereke da bî de pencere xo qışkek bî tarî bî zerre. Uza sırayı tepey de rêz kerdî bî ma uca pêrine piya uca a sınıfı de wendêne. Yani panc sınıfan yo dershane de wendêne yo malim yo malim ders dayne. Yani te behsê pîr kerd tabii o semedî temaşakerdan maya belki enteresan bu. Yani a mıntıqay şıma yani pîr kam bî kam ocağ bî anji yani pîr kam eşir ra bî pîr yo eşir ra yo malbat ra yo keye ra bazen o derext zi bine agahtari bidim. Yani tige literatürê Dêrsim de niyadana her tim dest du ocağ derbaz beni. Ya ki hewş millet zêde ocağına zêde hewş vano hetê ma de. Dest du hebi derbaz beni ama aslı xo de dest du niye o dest du rakam pirozo düyes yani. Sebebo ke reqemo pîroz o kenê 12 de. Ya mesela ciya ciya ocağı estê. Vajime Ağuçanıjî, Dewrês Cemalıjî, Şix Hesenî, Kureşyan, Dewrês Gewran, Bamasuran, Sey Sabunan nê ocağı estê. Nê ocağı ew ki ninan esto. Ninan şar yani şaro normal dewij talıbê ninanê. Yani her ocağı, mensubê her ocağı pêro heqa inan esta ki bibê rêberê dini yani rayver, pir ya ki mürşid. La pratikte nêbeno, pratikte gere tı tenê bızanê, bıwanê ya ki tawo ke familiye de mesela zaf kes bi, pilê inan yew tayin keno, dı heban tayin keno. Ê sonê pir, rayver, pir ya ki mürşidiye Elewiyanê Kurdan de pira derbazê domanan bena. Zê mirasiye yani. Ew ke inan est. Ninan ra taye giraniya xo ew ke mesela Kureşan, aşira Kureşan ekseriya rayver û pirê. Ama Bamasurıjî, Ağuçanıjî, Seydici ê ekseriya mürşidê mertebe core yani en ma de rayverê dini hirê grubi rayver en binde eyra cor pir yeno eyra cor mürşid yeno tayê mürşidê ê aşirê ke marê mesela ez normal talıba vajime ke kê ma aşira ma normal talıbê marê kesê ke marê pir û rayverê tayê aşir ki tayê ocak ki inan rê pir û rayverê. Tayê ocağı bin inan rê pir rayverê. O şekilde ikrar danê züvini no hiyerarşi peniye de beno glover. Çünkü kes gere be pir rayver niye bu baweriya Eleviyan de. Tawo ke mesela hata cay sona vakto ke ama uza gere pir rayverê to bibe. Tinyadana ke aşire de binera yani ocağı da binera xori pir rayver gureto. O şekil beno ze çembere yewbin tamam keno yani. Belê. Ma nika ortaokul mektebo werteyin de yani malimo ke tu sero tesiri ey bi an mavac çiyo ke biyari ke biya hadiseyi ko tesiri inan to sere bi tu bin tesiri inan de mendi. Yani tabii Seyithan ez mı zaf wendiş ra zaf hes kerdêne ez aşıqê mektebi biya yani aşıqê wendiş biya rastiki ew de vanê ya Türkiye de vanê inekleme yani o tür wendekar biya ez ara maliman ekseriya mı ra tabii hes kerdêne mesela serra virêne de mamosteyê de ma bî Hamza Coşkun vatî herhalde Antalya ra pêcı tayinê xo veciya Siyavlan. Sebedo ke matematikê mi zaf rind bi zaf min ra hes kerdêne. Malimê bin ki wina bî yani bi taybetî ê ke hetê ma ra yê malimê ke hetê ma ra yê wendekarê ke şagirtê ke dersê xo rind bî inan ra hes kerdêne ci rê yardım kerdêne falan. Yê min sınıfa hireyine de müdürê ma Haydar Işık bî. Wendekar ew ki te goşdarê tu nas kenî. Haydar Işık bi xo nas miyara bî. Genç bî ama bir müdür. Ey zaf min ra hes kerd. Çünkü dersê min zaf rind bî. Ez xo ra mektebê biya serok mümessil yani baş mümessil. Yani şagird ra zêde, wendekarî ra zêde ez zê mamostey biya mektebde. O taw ew bî, o taw ke min mekteb qedinay ki têkiliya min û Haydar Işık her tim devam kerde. Sifte tabii ez şagird biya o mamoste bî têkiliya ma o çerçeve de biye min zaf ci rê hürmet kerdêne, ey ki min ra hes kerdêne. Pê cuma bîme hevalê yewbînî ke ta çend ser derbaz bî. Min ke Almanya de dî. Hata ke rozê roza evgê xo dünya xo bedelnayişî merdişî têkiliya min û Haydar Işıkî zaf dostane, zaf rind devam kerd. Haydar Işık mesela vekê de ey mi ser esto. Mekteb de roje ame de şagit bi di grubi en mabeynen de zaf evuk veja konflikt veja vastine ke yewbin rodine falan hakaret bikeri falan ez baş mesil biya ey ew kerd şagit kerd top qesey kerd tey o tawyeno mi viri va ke oğlum va ke biz işte biz Kürdüz diyoruz birbirimizi sevmemiz gerekir falan tabi Türkî qesey keno no şekil o kelime Kurdiye ey mi sero tesiri xo zaf esto yani Kurdbiyayişi sero ewk vajme û ez heşar kerda raya yewina a vatena ya. Oyo ke zuani sero yani zuan heskerdiş zuan wayir vejayış zuan ew kerd ki ez texmin ken 1957 ya ki 58 bi şîni mekteb İstanbul'da Dersim Kültür Cemiyeti çi de komeli bir otav. Evet. İnan Ceride-i Dersim Kovare de vetini, rojname vetini. Name Yusuf Kaçar, deva Doktor Said Kırmızı Topraklar Yusuf Kaçar wendekar ame bir deva maro verdirat kemada bir meyman şivi deva tarihi vaya xo uza de bi şivi lewe aye. Ey uza rojname nabiro a rojname me gurete teyniyadan name ra ninoran bir ama ez texmin ken Ceride-i Dersim bi. Uza de bende zaye de Kırmancki vano nono cew do tırs. Ney zaf ez kerda heyecan, zaf evk da ve motivasyon da mı, ez motive kerda. Ora deme Kırmancki hiç akılım ra neveja yani her tüm vasıtını ke bi Kırmancki çiye bikiri ama şert şurti xeyli seran musade nekerd evk nebi. Yani ne de evki a rojname Kırmancki sero o qesey Haydar Işık ki Kurdiye sero ez motive kerda zaf. Hele spas temaşa kerdo erce yani ganaz itadı vaci Mamosta Munzur Çem kesano ki ra verin Cumhuriyet ra pe ra verin Zazaki nüşto inan ra yew yani Mamosta Munzur Çem u Mamosta Malmisanic Bakur de yani yewna ca de Zazakini ra verin kovaran de o rojnamayan de Zazaki nüşto hatta nikaz nüseni yani kede inan zuani ma sero kulturi ma sero zaf zafa tu belê nika me çend embazani o dormare şımara anzi ambazi ku hem vavaj Kırmancı hem Alevi tede qısêk röportaj kerdi persaya hem heme aynı çivani mire no zaf yo çiyo enteresan niyo ama başo kefi mi ano yani ma mesela qıcê xwe de bi radyoya Erivan û radyoya ez texmin ken ê Bağdat bî an zî dengê Kurdistan bi Partiya Demokrata Kurdistan bî pîl ma kiyan de amenî pêser ma piyer piya goşdarî kerdeni goş dayne ser ez ewniyena kitap tu dizi yani wina çi esti şıma yani ne radyoyu çi tesirin be şarı şıma ser tu çuvatı ni sini yani goş dayne o cemaatani şıma de mesela tuva dengbejan kurmancı vateni anteni ay deri lawiki Dersim yani vateni o zımır enteresan çünkü made mesela de şevan ay şevan de dengbejan kurmancı vateni Zazaki zaf deri dengbejan çine bi. Made hen şev organize kerdiş falan çine bi ama mesela nezdi made deveda kurmancan biye Sünni biye Cemşid Ağa bi Cemşid Ağa kevraya ma bi zaf ma benim baş bi o amene ke ma tavga amene leve ey de ey hette merdime bi ey ziravatine vate dest peki vaje vatine kurmancı vatine orada me dengbeji ey. Zaf ew kerdine. Zaf derg û dila işte nê lawikê ke dengbêjiya Kurdan kunê a sınıfe ê vatêne. Û tabi pîlanê ma pêrine kurmancî rind zanêne, ci ra zaf hes kerdêne, zaf bi zevk goşdarî kerdêne, goş dêne. Hetê ma de têbia şarî vajime dewe de basit vajime her kes xo ra gore kemane cintêne, tamur cintêne, lawikî vatêne. Yani vengê xo weş bo, nêbo, ozan bo, nêbo problem niyo. Şarî miyanê xo de vatêne. Piyê mi de hiç lewê ma de tamur nêcinit kilam nêvatî ama peyco ez musa ke ey kî rew ra xêlî tamur cinito kilamî vatê. Tayê hadiseyê negatîfî peyda bîbî hetê ma de. O sebeb ra ey ew kerd, ey ca verdabî, yani qar kerdî, ca verdabî. Ama mesela yew Dêrsimij bişiyêne ewk, bişiyêne ca dewê de kurmancan, ey eger tamurê xo berdo niştêne ro lawikê Dêrsimî vatêne, millet goş dêne. Ya ki kurmancî biyamêne dewanê ma, keyanê ma, ey vatêne, şar goş dêne. Yani no het ra ewkêk çînê bî. Tabi radyoyê Erîvanî o taw pêco dengê Kurdistan vêja, Bağdat bî, Tehran bî, tayê radyoyê ke Kurdî vatêne eşt bî. Bi taybetî kî radyoyê Erîvanî millet zaf balkeş goş dêne. O sebeb ra yani o hîso millî kurmancî, kirmanckî zê zeke şar têmiyan dero, dewê xo têlewê derê ya kî têmiyan derê piya ciwînê, muzikê înan, folklorê înan kî têmiyan de bî. Muzikê yewbîn goş dêne, eke îcab kerd vatêne, çi dest ame o het ra problemê çînê bî yani. Belê, spas. Tu ortaokul ra şî Erzurum de çî wend? Yani mektebê tenduristiyê sihatî wend û bî memurê tenduristiyê, memurê sihatî. Binê wazên kilmkî behsê nayî zî bikirê û tu çi ser sinî yo tesîr heyatî tu ser, cuyê to ser kerde, çiyo enteresan çi bi semedê tu ya mesela Nazmiye ra Erzurum şiyayîş çi enteresan bi? Yani rojê ez dewe ra mektebê miyaneyî qedina, mektebê miyaneyî ya ortaokul. Ez dewe ra rew rew şiyêne Nazmiye mi pers kerdêne. Yani tay mektebê ke vajime wazenê telebeyan bigêrê, imtihan bêro rakerdene falan. Rojê ez şiya Nazmiye, Haydar Işık ez diye va ke Hüseyin burada ne yapıyorsun mı va amune işte ew ki rêniya de çi esto çi çino va ke bir şimi mekteb va ke Erzurum Sağlık Koleji va ke imtihan kerdo ra müracaat bike. Ez şiya uza ew kerd mi nivîs dar de kerdî dêste texte de mi wend. Mi ama dilekçe nivîsnê Erzurumê rusnê mektebî rê. Peyco cevab ame va ke falan tarîx de imtihan esto bê. Ez şiya imtihanê uzay 352 kesa müracaat kerdibî. Ma kewtme imtihan ez biya ê des hîrêyine yani hîrêsine vajime. Rewşa mi baş biye çike mektebî des ponc xortî yani pancês xort des kî kênayî wastêne a serre bigêro. Peyco yek ser xeberê vejîyê va ke İzmir de kêneyî zaf kewtê imtihan. Kêneyî yenê Erzurum xortan na des panc nê des hevan gênê. Tabii ez des hîrêyine biya ara xêlê ez kewta tenge mi heqa xo vînd kerdêne. Peyco yê ke niyamî bî venga mi da şiya mi mektebê Erzurum de dest kerd ci. Yani çimkî mesela Nazmiye ra ma şiyêne ez texmîn ken tam rind nîno mi vîr şiya Mutu ew ki yani ew noxta ke raya Dêrsimî, Erzinganî, Erzurumî yewbîn ra ciya bena uza o. Uza trêne vinetêne. Ez nişta ro trêne tekmen şiya Erzurum. Erzurum de hevalê de mi bî, o mektebê werteyî ra mi nas kerdêne, lîse de ey uza wendêne, pansiyon de mendêne. Hasan Genç. Şiya mi o dî, o mi da ame ma şîme mekteb, işte yew Dêrsimîz da nas kerdene, va ke no Ahmet Kılıç Dêrsim ra o. Alızo vake. Dewa Vancouver'a ra bî. O şekil şiya mekteb. Tabii ma dest pê kerd, dersê min rind bî, min zaf rew mekteb ra hes kerd. Yani sağlık koleji 3 serr uja wend. Sağlık koleji o dem 4 serr bî. Nika nêzanen çend serre yo. 4 serre bî. Ma ke ameyme sınıfa hirêyine ma qedênê, sınıfa çarine de va ke Wezaretê Tenduristiye qerar gureto, kêna yani çêne û xortan zûna ciya kenê, ciya ciya mekteban de gere biwanê. Çêney Erzurum de manenê kêney, xorti şonê cayo bin, işte qismê de xo şonê şî Trabzon, qismê de xo ki şî Van. Me Van tercih kerd. Ma şime, ma ki Kirmancı bime, ma zêdê ma Van tercih kerd. Ma şime bajarê Vanî. Uca ma aşmê mendime, mekteb temam nêbîbî, ewk çi nebî, ma rusnayme Diyarbekir. Ara sınıfa peyêne yani çarine mi Diyarbekir de wende. Sağlık Koleji Erzurum'da dest kerd, 3 serr Erzurum'da menda da sınıfa peyêne mi Diyarbekir de wende, Diyarbekir ra mezuna ez. Ora dime tabii Wezaretê Tenduristiye tayinê mi vet Mersin. Şiya Mersin, Mersin Sağlık Müdürlüğü gele şêrê qesey bikere, işte to danu koti falan. Yew mi ra va ke ya va ke şansê to esto, ti Kêxî ra va ke müdür Xarpêt ra va ke hemşireyanê xo ra zaf hes keno, va ke to rê rind beno. Şiya zerre, merhaba falan. Va ke koti wazena? Mi va müdür beg, ez nas nêken Mersin, ez nêzanen. Va ke so tevera hevalanê xo ra pers ke, gorê xo koti wazena, mi ra vaze, to rusnemi uza. Taya şiya mi Tarsus wast, çünkü Tarsus de lise biye. O taw ê ke sağlık koleji qedênenê direkt be ma beşê nêkerde bikime imtihanê üniversite, heqa ma çinê biye, gere ma tever ra sınıfa peyêna lise biwendêne, imtihanê aye bidêne. Ve şiya Tarsus, mi müracaat kerd, mi a serre derse wende, dersê sınıfa peyên mi pêro imtihanê inan day, mi diplomayê lise Tarsusi guret. O şekilde ez kewta imtihanê üniversite. Kewta imtihanê üniversite, imtihan neticeyi belli bi. Ez imkanı mi bi ke bikuy siyasal, Ankara siyasal û hukuk. Daha şiyêne mi pers kerdên, mi vatê ez wazan qeydi xo virazî, vatêne şo ma rê belge biya ke eskeriya to ama tecil kerdene. Ez şiyêne şube, mi vatêne belge bide mi ke ez üniversite qeydi xo bikerê, vatê nê, ti şo üniversite ra ma rê kağıtı biya ke te qeyd biya, ma tecil bikeme. Yani zey de Aziz Nesin esto. Yaşar ne yaşar ne yaşamaz. Yani men dibroye mi xêlê teng onte, waxt derbaz bi, tabii mi bese nêkerd qeydi xo virazi üniversitede. Peyzu ez şiya avukat Hasan Ünlü bir dersimiz. Evk de na Kara Kuvvetleri Dairesi de bir hakim bir hemşeri ma bir dersi bir şey lewey nêm saate de hal kerd, tecil mi belge guret ama seba qeyd kerdiş ez herey kewtî bi. Ez ki şiya mi özel İktisadi ve Ticari İlimler Akademisi mi xo qeyd kerd. Xora o sırada tayinê mi ki Tarsus ra vejiyabi. Mi ez serre Tarsus da xebetiya. Tarsus ra vejiyabi. Ez Ankara'da dewe esta Orta Bereket vanê, sağlık ocağı bi uza. Girêdayê aya şi ez uza biya. Ve o töre me hem rojane kar kerdini, şandana ki çıkaç ki mi destebera mi ra mi şiyine mi dersi göçteni mekteb Ankara. Tabii şiyayiş ameyiş zaf zahmet bi. Vasıta çine biye. Ez şiyine şevlete amine heya ponçki zaf zaf tenge onta o şekil ama peycimi 1971 de 1976 hewt de dest kerdi, 1971 de mi qedina. Belê, ti sinî dest bi siyaset kerd? Yani ma zanê ti siyaset de zi zaf aktif bî. O ti kitabê xo de zi o ridra yani ma eşkenê program de. Seyhan vengi ew keno, selam dano. Ha, tamam. Na? Nika rindo. Tamam. Yani siyaset Seyhan tabi ne zeke mi to ra va, yani vatena Haydar Şixi ra dime ez ke mesela sağlık koleji de biya, rozê edebiyatê divani bir ders ama mamoste edebiyata divani şiiri wende. İşte dök dök ey dest asman şita erzan lerzan nizan grizan falan xeyli kelimeyi. Tabii Kirmanckî de bî. Min zanine min kî hem yek ser min va hocam min va bu bizim Kürtçedir. Min rê zaf heqaret kerd sınıfı de. Va ke tu çitir hen vana Kürtçe diye bir dil mi var va ke utanmıyor musun? Va ke böyle bir şeyler söylüyorsun. Ya ez 17 serre biya tabii yani zaf zorê min şî. Yani ew kerd a roje ra dime ew ke me heç keşî Kirmanckî sero wastişê min bî zêde inadê ey tesir da min. Yani ez tabii min xo Kurd his kerdine. Nê vajime çepgirê Tirkan bî partiyê ya jî grubê çep bî. Yani o taw ev ke o tabii zanayişê o taw ra gore ma zaf rind nêzanêne mesele, rind nêzanêne. Ciyabiyayış çiko, kot de merdem şikino piya bo, kot de ciya bo. La hissi min zêde çepgiriyê nêguretêne. Yani ez bi xo insan de çep biya, çepgir biya, sosyalist biya ama min xo hen hesab nêde tabii sosyalist ma çi nêbiye, waxt çi de zanayış çi nêbiye, hissi bî. Ama min xo çepgirê Tirkan ra ew guretêne, alaqê min ew bî. Nê tay xortê ke sempatizanê TİP bî, Türkiye İşçi Partisi, la Kurd bî. İdi tabii normal cuya xo ya rojane de ew de Kurd bî. Ma ew kerdene zêde tekiliya me a gruba Kurdan de bî. Ez gegane şiyêne çalakiye ke üniversitede biyêne falan, meş, miting falan ez beşdare inan biyêne. Ama o bî pêrcu devrimci doğru kültür ocakları amey virastene. 1969 bî texmin ken. Ez şiyêne devrimci doğu kültür ocakları Ankara'da Tandoğan caddede bî. Ez şiyêne uca amêne. O şekil yani Kurdayetiya min sosyalistiya min ra tenê raver biye şikin vajî hissi tabii. Zeke min va zanayış ra nê biye. Pêcu ez min ke mekteb qedena ez şiya leşkeriye. Leşkeriye de tayê çî mi dî. Yani Ağrı de me leşkeriye kerde. Heyati millet mi dî, hal hareketi subayanı Türkan mi dî, rolê ew ki mi dî. Mesela verê çeverê berê binaya kumandanı Tümene de pervane tiyare darde kerde bize heykel viraştı bi. Anıt var niye? Bele bele. Mi perskerim var no çiko va ke cengê Ağrı de 1930 de Kurdan yew tiyare do waro pervane eyo. Yani ev ki peri eyo uca monte kerdo. Yani tabii ne pêro ew ki vajime. Pêro ew his dani to ew keni ta pêcu ez gama Ankara ez kewta imtihan mi imtihanê Sayıştay qezenc kerd zê ew ki denetkarê müfettişi kewta Sayıştay de mi dest ew kerd. İşte 1975 de hevalanê der dora me yê ke ez nas ken zêdê xwe hetê tip de bî bi namê Özgürlük Yolu kovarê vete. O Özgürlük Yolu kovarê min xwe ra xwe uca de dî yani uca de his kerd. Evet, ora dime tabii ew kerd me te vaje ez şiya uca ama pêcu min dest kerd min Özgürlük Yolu rê bi ca ciya nameyan nivîsî nivîsnay. Sebebo ke me ekonomi wendî bî û Sayıştay de xebetîne tekiliya min ekonomi baş biye. İmkanê min bî zaf istatistikanê mühiman bivêne çike imkanê min bî ez bürokrasi de her zade tekiliyê ronî ew bikerî. Me xêlê çiyê istatistikê balkêşî da yarê. Muwaske inan bikerî kitab hatta min dest kerd ci tayê beşî nivîsnayî kî. Pêcu nêbî 1980 de Nevroz'da de Diyarbakır'da hadiseye veciye. Yek ame bi guretene name ma da polis ma geram velat terk kerd ez 1980 Haziran'da de derbaz Nusaybin'e derbazê Kamışlı biya. Uzaraki Eylül'e de ama Avrupa, Almanya. O mîyan de wexto ke darbeya Kenan Evren bîye 12 Eylûna 1980 de işte polîsî eştib keyê mi ser, xeylê dokumentê min ê muhîmî, îstatîstîk falan pêro berdîbî tabî. Peyco ez ke ama tever, çiyê ke mi dest de mendê, yê ke mi newe dayê arê, mi ard pêser û işte o Türkiye Kürdistanı Ekonomik ve Sosyal Yapı mi nivîsna. Yani zaf tabii evke de zengin nebî ama honde mi ra ame, mi honde bese kerd ama mi uca de perspektifê naro Kurdistan qey koloniyo, yani be tay istatistikan mi wast ey ser o bikerî. Yew zî o taw ewk bî mabênê ma Kurdan de, mesela mabênê PSK û Devrimci Demokratlaran de ewk bî. Kurdistan, sistemê Kurdistan feodalo ya nêm feodalo? Nêm feodalo ya kapitalisto? O niqaş bî. İnan vatêne kapitalist, kapitalizmo, ma vatêne nêm feodalo. O kitab de ez ê meseleyî ser o kî hetê teorîk ra vindeta. Tabii xebatê da rind de bîye, hole bîye. Ê istatistik, ê nivîsê ke ekonomiyê Kurdistan ser o, tabii ma waxt Kurdistan nêvatê, Doğu ve Güneydoğu vatêne kovare de, kovara Legale de. İnan xeylê tesirê pozitif virast, taybetî ki gencan ser o zaf cayan de gencan ê komelan de, mesela Devrimci Doğu Kültür Hoca, Devrimci Halk Dernekleri vardı. Devrimci Halk Kültür Dernekleri herhalde. Devrimci Halk Kültür Dernekleri DHK'de. Komelan de zaf cayan de o bir seminer. Hatta xo ne diye ama meheşna cayedeki o zi broşürü nivişi çap kerdi bilayi falan. Yani tesiri xo baş bi ama vakto ki o çap kerdi ez tevera biya tabi. 1985 ya 86 de ame çap kerdene. Xebatê de baş diye la semedo ke ez tevera biya mi besede kerdene literatür takip bikeri falan. Çünkü hissi sevame ekonomi derece dine de bize de zon kültür ez alakadar kerdene mi nüsli şey ekonomi caverday. Mi giraniya xo de zon kültür sero. Tabii mi siyaset, yani o taw en karo evk siyaset bi. Ey seroki wazaner qesey bikeme. Evet. Nika siyaset sero zi ma binê belki qise bikire. Mi vatbi yani no kitab verco mi kitabê İsmail Beşikçi wendbi tabi, Doğu Anadolu'nun düzeni. O belki yani nezdi yewbîna la tu hêna zaf teorik ib. Tabi o kitab tu sero di kitabê bin ame nuştiş. Yew kitab hema hema raste rast semedê go tezanê to puç veco. Yani iddiayı tersi iddiayı tu bî Kurdistan kapitalista. O kitab biniz hemen hemen o qide tezan sero vinderti bi. Ez name inan nedî beno polemik belki. Yani nika belki temaşakar may ciwan merak bikiri. Yani Kurdistan feodal bo sebeno kapitalist bo sebeno. Çıra hen mühim semed şima hu? Yani tabii kapital vakti ki kapitalist bu ya ki yarı feodal bu ya ki feodal bu tesiri ey strateji şoreşa Kurdistan sero beno. Ha işte ne var? Yani tabii tenika ulusal demokratik devrim vazena anti feodal ya kapitalizmde vajme Çin'a karkeren dana avi ev kena. Tabii اگه وزاره که kapitalist به اتفاق تو جاره کسی که تی پیا بخویتی اتفاق تو جاره کسی که یار feodal به اتفاق تو جاره yani zaf heten ra heti ideoloji ra heti siyaset ra heti strateji şoreşgeri ra farkı inan bi yani mesela ev ke ma ke vateni kapitalizm pratikte nezdiye TKP biyene. Evet. Çünkü TKP gibi hadi kapitalisto işte işçi sınıfı esto. Uzara vastene ke bine şemsiye Çin'a karkeranda yani işçi sınıfı de ma pörüne bir yere tileo harmoni bir kere yev partiyi bu. Ma ki vadene ke Kürdistan nem feodalo hedefi stratejiyi. Kurdistan, şoreşa Kurdistan û nêzdî û sınıfa karkeran aynî niyo. Ma ulusal demokratik devrim virazeme. Mesela ma kesê ke feodalê ama welatperverê ma înan de gere piya bixebitîme. Evkê ma cephe ma, ittifaqê ma carê tawo ke ma şoreş kerd kî ê ma û sınıfa ew ciyane. Yani Türkiye'de teyna ju stratejiyê şoreşî her cayê Türkiye de derbaz nêbînê. Ê Tirkan de ê Tirkan û ê Kurdan de ferqê xo bî gore ma. Ayra ma ew kerdêne nê pêro tabii pratik de ew tesirê xo bî. Ama ma waşt qesey kerd, ma waşt hurenîme demokratik pêco Swêd de ê ke o kitab niştibî înan ra yew mabênê me baş bû va ke min nivişno nişto ê min va qey şima nêdanê min yani to nişto şima to kitab veto şima veto xebera min çîna mesela to ez kritik kerdo ya va ke wallahî min to rê tenê xêlê heqaret kerd va ke. A waxt normal e. Ya va canê to wes bo ama qey heqaret kena yani nika vaze Munzur Çem şaşo vaze. No esto. Tabii ew ke o taw yani têna vajime kêmasiya kêmiya yê hevalî nêbiye. Yani şert û şurtê o wextî kulturê hurênayîşê o wextî ma de hem Kurdan de hem Tirkan de zaf sert bî, zaf rey restêne merhela bêhurmetîye, heqaretî. Ara ê hewr kitabî kî mi nêdîye Hesen yani keş nêdayî mi. Mi wird zi wendî. Mi wird zi o wext wendî yani nê kitabı tu zi ay wird kitabı bîn zi mi o wext wendî 20 ser 25 ser cevap be tabii. Yani çi go min tabii kitab tu de o nika qisêkerdiş tu de zi mi rê yani binê enteresant yeno tu hem memurî, memur devletê Sayıştayê de xebitênî o tu hem zi sinî eşkenî biçî şêrê wina komelan de ma semîneran bidî o tu merkez komite yo partiya ilegal de yo partiya go wazena devlet parçe kiro yuna yo yani devlet awan bikiro şima zafê şima gerçi memur bi o ilegalo ama mesela nuştuşu to komelan de yani seminer dayışo to o xebatê to siyasi sini yani bînî çi atmosferde çi rewşte? Yani ma tabii ezop dili var ya zonê wî o xebette xebetnêne ama nê istatistikê ke ekonomi sero derheqê ekonomi sosyal işte feodal çiki ağay çiki mesela rewşa evge her di çıka Kurdistan'da falan ni çi yani ni normal memuriye engel niye ama tike vazi Kurdistan şoreş işte Kurdi bixelesiye vazi Kurdi Kurdistan şoreş zuan kültür o taw problem vejîn ama tıvana ke işte Doğu ve Güney Anadolu'da ne zonan işte kredi niye yeno vala kerdene para hereme ondera kemya zedeya falan niçin yani zede problem ne bi çünkü tabi Sayıştay xebera xo çi ne bi yine heşar ne bi yani heşar bi tabi müdahale kerdine o miyan de yani roje ne zonan çi bi yew ihbar kerdi cenderme yami kemi me xo kerdonu nevisno kemi kerd saye ez kedi nebiya ora dime faşistan ew kerd faşistanê Türkan ez takip kerda yani midin rewşa mi xiraba xora ke ew nebiyene yani o Mart de deşifrasyon nebiyene mi kar terk nekerdine ki mi Sayıştay ca verdine çünkü ez kevti liste yani ara ew nebi yani mesela zêde semineran neşiye ez caydı şiye semineran yew no eğitim kurultayı bir Ankara'da hevalan name min nivîsnabî ez beşdar ey biye aslında de kare denetçi ya ki müfettici Sayıştay nebi ama yine hem kerdi tabi ma xeta ki kerdene yani xosevekna işte ma zaf xeta kerdene ma Türkiye var ya gözü kara genç bime ma devlete baş hesab nekerdene peşe roje şikino çi bibo ez nêvan mordem kar mekero kar ra peyser bimano ama. Ti hem kar bikerê gere hem xo kî bişeveknê ya kî hevalê xo bişeveknê. Bê sebeb xo deşîfre mekerê. Bê sebeb ewk nêbî. Tabii tecrübe ma kî kêm bî o şekil şiyêne ama herhalde eke ez bimendêne çend serr ra dime Sayıştay ferq kerdêne mi ra tayê çî vatêne tabii yani. Belê yani o waxt tabii hukmat belki devlet hendê nika çî zi nêbî bi quwet zi nêbî hendê nika nişkenê zaf informasyon insanan dereqê insanan de top bikero yani nika hêna her çî hêna bo rahat nika ridê na internet ra ridê teknoloji ra hêna rahat insanan kontrol kenî her hete ra o mesela şima deşifre bî merkez komite deşifre biyo zaf kadro deşifre biyê ama polisê Türkiye her cay pê nizano yani Ankara zano ama İzmir nizano. Mesela tu nişto çi nizani meydanê tiyara de namê to çinyo. Nika bo aynı deqa de şino uca name danê yani her ca de yani teşkili bir yeri girewten. Tabii neyzi yani avantaj bir mavaj. Gore ava tabii rewşê şima hêna inan ra zaf hol nêbi yani hetê teknoloji ra hetê çi ra tabii. Yani ma mendî biro yew bînî tabii ma ve devlet ra. Ez no miyan de çiyê vajê Seyid Xan mi de no fikrê Kurdistaniyê Kurdenî de tesirê İsmail Beşikçi û Nuri Dersimî zaf giran o. Yani mesela İsmail Beşikçi mi tawo ke Doğu Anadolu'nun düzeni eyledim göçebe Ali Khan aşireti mi wende yani tabii İsmail Beşikçi uza zaf çiyan ewk nêkeno ama uza de ti vînena ke Kurdistan de strukturê de ciya esto. Ti gere mesela Kurdistanî tekilê Türkiye mekere ciya ewk bikerê. Yani yewbîn ra girêdayîşê xo bibo tayê çî noktayê xo yê müşterek bibe kî ciyabiyayîşê xo kî zaf o gere bibo. O sebeb ra tesirê nê her diman mi ser o esto. Mi ke Nuri Dersimî wend Kürdistan tarihinde Dersim me xo bi xo va ez gerenî Dersim ser o çiyê binivîsnî ke no nê çiyê ke Nuri Dersimî nivîsnê devamê ey bi mi va. Yani o hata dormê ewik yeno 45 falan yeno 50 yeno uza de birino ewik ey. Vengê mi yeno to? Belê belê. Ayra mi qerar da zî la ez çi binivîsnî işte çiyo ke ti vana yani mesela kitabê de tarixî o taw ma nêşkîne binivîsnime çike hiç dokument çinêbî arşiv çinêbî yani. Çinay ra gore gere binivîsnê. Mi qerar da sey roman binivîsnî. Ara dime mi agahdariyê diyarê informasyon kerd top. Mi xo hazır kerd ke ez zê romanî çiyê binivîsnî. Tabii wexto ke cunta amê xêlê ewkê mi çiyê min ke çiyê ke mi dabî arê kewtî ewkî dest. Êkî kewtî ra polîsî dest ama êko mi cayê şeveknavî bî mi ê dayê ardene ez ke ama Avrupa. Mi Avrupa de newe dest kerd röportaj kerdî dest ew kerd. Yani nezdiyê 10 ser devam kerd xebata min a Gülümseyi Dersim. Tabii şew roj teyna xebata me nebî ama o kî ew kerdine. Pêco 1990 de cildo yewin Gülümseyi Dersim vejya. Ora dime tepey de cildi bin ki vejyay. Çünkü to va Kırmançki kesê ke sifte nuşto Malmisanij û Munzurê rasta. Ama mordem no miyan de gere Zülfü Selcan ki vazo. Çıqaş ke hetê siyasetê ma zaf zobîna dûrî ciyay belki. Ey ki xêlê re hata ey mi ra ravêr dest kerdo ci nuştê. Na Avrupa'da kovarê vetêne Kurdan Hawar uca de nuştê ey estê. Kasetê muzikê kasetî biyê. Mesela 1977 ya ki 78 de Türkiye'de kaseta ey amê ma kasete ra tayê kılamî kerd tekst kovar û roja welat de me day çap kerdene ama bin de namê ey nivîst ama va Zülfî çünke o tevera bî hem ki ey arêkerdoğ o bî. Mi teyna kasete ra kerdî tekst. Cukî enteresan o, tekstê ke kurdan bi xo kirmanckî nivîsnê, înan ra yewîno ke ma dest de esto yê Nurî Dêrsimî yo. Nurî Dêrsimî Kürdistan tarihinde Dêrsim de kilama Sevdînî ew keno, a kilama Sevdînî ra beşê kirmanckî nivîsneno. Ama tabî kirmanckî xo rind nîyo, çiyê de bîn o. Hata Sevdîno nêvano, Şemdîno vano. Ama xo verdo ke, o xo kurmanc o tabî, xo verdo ke kirmanckî aye binivîsno, paragrafê de derg a kilama Sevdînî ra Nurî Dêrsimî bi kirmanckî nivîsna, kitabê ey de esta. Yani yewin uyo. Yani na ena min kitab o kitab wendo tabi, lakin belki ma ferq nikerdo. Yani ez wazen de çiyun var kitab çi İsmail Beşikçi Doğu Anadolu'nun düzeni vakti mi wend segi tu va a vaxt İsmail Beşikçi ama yani ez texmin ken nimo o fikir ki Kurdistan metingeo koloniyo. Lakin uca çigo bi virid mendo. Mesela vano politikvan anji sosyologi Türkiye'si Beyce Boran û tay bin mesela Kurdistan sey çi tarif keni? Kapitalizmin, Türkiye'nin kapitalizmin eşitsiz gelişmesi. Yani işte kapitalizm her cat seyciye verdişina mesela naya ama o vono wina niyo ita û Türkiye bi tamamı yew bin ra ciyaye. Yani merdim gereka ita ciya çi bikiro, yani ciya münakaşa bikiro, ciya cegroyi ser virazo, lekolinen bikiro. No mir o vaxt ra zaf yani enteresan mo min no giroto yani ona se çi kitabı to Gülümseye Dersim ez her vaxt vana yani mir se kitabı İlya Ehrenburg Paris düşerken ame yani tu berasti o katliam ay biyaye yani se roman se hikaye zaf weş piya ardi az her vaxt vana nika yeno münakaşa kerdiş ko Dersim de çeki kimyevi amey şoğulnayış na demo peyinan de xo ame eşkira beke Almanya ra ne çeki girewti. Yani uca de tıvani yani gazo zehirin eşto mağarayan. Tu no çi kam ra giroti be o vaxt yani no Yani men nizanen me gazo zehirin niye vato herhalde ama nika uca de milleti vaktu ke qesey kerdene vate baw baw vate bomba es zerre miz duman bi millet kuxene hesir çıman ramene bu pıxe kevti veuk. Mi o tarif kerdo. Madem ke ey wend keso ke bizano nas bikero zaneno ke çeke kimyevi. Ama tabi vakto ke mordem vazo çeko kimyevi dokümente de esas çini bu o ki problem vezeno. Ara mi ez tekniken min name kimyevi nevato ama yani direkt kimyevi çini. Yani yani tarif kerdo tabi. Tarifi mi de o cira vejino. Nika Gülümsey Dersim xora hetê teknik ra, hetê nustiş ra tesiri İlya Ehrenburg mi ser esto. Yani dipten gelen dalga vajme Paris düşerken esas ev hetê rızkerdişi teknik ra tesiri mi ser esto. Hetê filozofi ra cia cia. Mesela ma vajme Victor Hugo Gorio Baba, ma vajme D. Brown vajme kalbimi vatanıma gömün, taybeti kalbimi vatanıma gömün. Hikaye da romanı da Çerme Sürano Kızılderili Amerika'da. Uzade o D. Brown Seyrizay taycanı zaf mendelecüğün. Pozisyonu inan zaf mendelu binen. Xeli ev ki esti zaf zede ne tesiri savaş ve barışı Tolstoy esto. Ama evko tabi yani tesiri ciya ciya neviskarane esto. Yani gülümse ey dersim tabi ez ne zonen ez bi xo pe qayil bena yani xebati da evka heyati me de xebata tewr evka ravera başa. Nega to qale İsmail Beşikçi tabi İsmail Beşikçi niye vano koloniyo ama İsmail Beşikçi bengeo gırnanoro te uzara zanena ke no cao koloniyo e benge inanoro. Evke Tirkan de literatürê Tirkan de çepgiranê Tirkan de Hikmet Kıvılcımlı no evke vano koloniyo yani. Şarkiyat, Milliyet ve Nezih kitabı de esto name mi birde niyo o kitabı mino Türkiye Kürdistan'a ekonomik ve sosyal yapıda me eyra xeli çi gureti. Yani zaf cesurane eşkera tabloyu kolonyalizmi Kürdistan'da ano veri çıman u vano uzadı. Semedê temaşakerdona tabi Hikmet Kıvılcımlı hepisxane Xarpêt de mendo. 25 de vatko serevedartış Şeyh Said pê Kurd uca yani ame tepiştiş, ame idam kerdiş yo müddet cevap inana mendo. Hatta yo şiiri Nazım Hikmet de vano vatko behsê keno yani qaşo uca de binatê ey û ağayên Kurdan de problem vêje o qeder zi behs keno. Ez texmin ken namê kitabı İttihat Kuvvet İttihat Kuvvet Şark o nizanım çi una yok. Milliyet falan çi de una var. Yani. Tabi ama tabi uca de vano kolonya Kurdistan zaf yani çiyan başanız düseno cevapê yani tizani hottaya pê hatta İsmail Beşikçi vano ame Ankara'da seminer da vana yo merdim tra pers kerd. Buna qet cevap nida hottaya pê qet u qet ne hottaya pê niye yani 50 ra pê qet u qet ne qali Kurdan keno ne qali Kurdistan keno. Yani o yani enteresan yo çiyo. Yani o mabên de demi ama o kitap niştu neyse o mühim. Veli ez yani mitad yo ma be zaf be derg ez wazena ma yewna yo program de kitaban sero vindere yani xebatê kitaban sero vindere no tabi ciyet hatta Almanya hatta Avrupa ma me eger waxt ma be fırsat be ma ciyê Avrupa serizi inşallah vindeni. Men yani ma muvaşten asas mesela Dersim zi wazen yani bekilmki ma çi ez pers biki nay sero zi binay xubacı ez yani ew viraymiş kitabı to de tuvani ez şiya top derdi kitabı kovari siyasi zaf ideolojik ez a grup ma piyer naskeni xura vaten Marksist Leninist hatta vaten teberi ma Marksist Leninist çin öyle teni ma Marksist Leninisti kovari o kadar siyasi dayni qıcani ders yonde seran wendiş o semediko euro zaf mavac roşnvir o politikwan o kadrı Kurdanê Dersim zıwanê xu ra kultur xu ra duri yo sebeb zi oyo. Mesela mir zi enteresan o serray 1990 de ita üniversitede Almanya'da yo ombaz mı bi üniversitede wend yani grubu Ekim ra bi yani be yani Kırmanc bi Nuri Dersimi nasıl kerdeni yani yani zaf be hayret menda. Fakat Enver Hoca zaf eşnaz kerdeni. Hatta Arnavutluk'ta binatı Enver Hoca o partide problem bir herhalde. Ay zaf eşnaz anayını. Yani no sebebe go Dersim belki euro çevligra falan hena zaf asimle biyo. Yani çiyo sebebi ko no yo kısmı Dersim. Ma var ki yani yo kısım yani buna Türkiye bu yabancılaşma yani dür kotu tarih kura kultur kura çiyo gelo. Hazırın tuve var no dere. Yani Seyit Han tabi devlete yani nasname Kurdan sero her tim kay kerdo. Ama taybeti ki Dersim zaf merkezi de mühim o seba inan zaf bir sistematik kay kerdo. La tabi devlet çıkaş ke kerdo sebebo ke devleti hezida peşeya xama yani tevera yena evci zaf zulümkara millet sero tesiri a yani zede nebiyo tesiri sebedo ke esas Dersim zıwanê xo ra kulturê xo ra evgi xo ra dûrî kewto çepgiriye bi yani ki xo ra vanê sosyalist bi. Çünkü ina mesela te domananê Dersim de qesey kenen, civananê Dersim de qesey kenen, kovare ina namene vila kerdene. Yani ne tarixê Dêrsimî esto, ne zonê milletî esto, ne kulturê milletî esto, ne vajme bawerîya yê milletî esta, ne yaranîya înan esta, hiç çî çin o. Mao, Marx o, Lenin o, Stalin o, ê ew ki pêşeyê dûrî ra yê, yani millet înan nas nêkeno. Çike millet heyatê xo de înan ra çiyê nêvêneno. Mesela ez bi xo zaf rind zanen, nas ken. Ê ke şiyêne unîversîte amêne, hereketo sosyalîst de bî, kê xo de, çê xo de kirmanckî qesey nêkerdêne. Tirkî qesey kerdêne. Nika ê domanê qijê ke bîyêne pîl, seba înan ê îdeal ê. Çike wayê xo yê, birayê xo yê bîyê pîl, şonê unîversîte, ti zana statuyê, wayîrê statuyê. Domanî înan hedef cênê. O ewk halek sono. Mesela çapemenîya ewkî de çepgiran de tabî pêro sede se aynı nêbî ama vajme piranî ekseriyet yani. Yani mesela Kuba nas keno, Che Guevara'yı nas keno ama Alişêrî nas nêkeno. Castro'yu nas keno, Sey Rıza'yı nas nêkeno. Vajme ê koyanê Dêrsim ra honde qehremanî estê. İşte mesela üniversitede no eza ewkê şeşt û heştî de pirênê şeşt û heştî 68 kuşağı vanê. Mesela gencî Mahiro, Denizo, Hüseyino, nêzan Yusufo falan tabii. Tabii nê ewkê rêberê tevgera xwendekaranê amê kiştene merdim tabii ki ci rê hürmet keno, yad keno çî bîn ama mesela Dêrsim de qey her nokta de her ca de namê înan bibo, navê Şahan Ağay çini bo, İdare İbrahim Ağay çini bo, ya Alişêr çini bo, Yusê Seykalî, Hesê Gewe, Hemê Civekêjî ê bîn bi dehan desan kahramanî estê, do pêro, seba azadiyê do pêro, welatê xo sevekno, milletê xo sevekno, o bedel do yani. Kes înan nas nêkeno. Yani no Tirkî vanê yabancılaşma, yozlaşma. No zaf çî mühim Çepgiran no zaf ravêr berd, hona ki hêniyo mesela. Hîna ki hêniyo. Tabii gegane tay fikranê ciyan vanê ew kenê ama pratik de rastî ki hêniyo nê serranê peynan de mesela ez çend rey şiya festivalê Munzurî, Doğa Festivali. Uca de ki min niyadêne yani. Yani Mahir Hüseyin, Deniz kam? Ya nika nê kowanê şima ra honde kahramanî estê, nê çin ê, nê kam ê, nê sebî sekerdo, qey alaqadar nêbenê? Yani zu mileto ke tarixê xo inkar bikero, ci rê wayîr mevêno, mevêjiyo, ê qijkek bivêno, ziwanê xo inkar bikero, baweriya xo inkar bikero. Xora din zaten ê alaqeyo înan din çinê bî, Marksist, Leninist bî, wexto ke biyamêne işte din dardêne wîne ew kerdêne. Rastî ki taribatê de zaf girs ew kerd ama merdim şikîno tabii ney ser o tayêna hîra vindo reyna ke ma qesey kerd. Tabii ewkê min de xebata min de heto siyasî esto, hetê ziwanî esto, hetê ma vajime hemberê Kemalizm de ez zaf bi prensîba û tenekî hişka o esto. İşte nê Dêrsimcî, Zazacî, kesê ke şarê Dêrsim ser o zaf spekülatif çiya nivîsnenê hemberê înan esto. Nê pêro komple ewkê min ê yani babetê ke ser o xebitiyane min wext û bingeyê xebata min temsil kenê, teşkil kenê nê pêro ê yê. Belê yani zaf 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 spas kena tabii ki yani ma min sere de zi va yani mamosta Munzur Çem raşta Kurdistan de yani ey roşnvîro ku zaf berdarî yani zaf bi disiplin xebitiyayî heme emrê xo daw dehwayê Kurd û Kurdistan û no na dehwa de no riye de zi zaf berhêm yani ardî werte zaf esêr ardî werte înan ra yew taybetî to zi tabii to bi taybetî elewîtiyê ser zi vindertî elewîtiya Kurdî ser o tu vindertî tu elewîtiya Dêrsim ser o vindertî ma înan inşallah yew new program de qal kenî na bi yew saet û 20 deqa tu zi qêfliyay xo yani tu binê bi rahatî zî wazenê qala xo ya peyîn vajî ma no bername biqedîne inşallah reyna ma yew bername bîn de xebatanê to bînan ser vindenî. Berxudar be eger fırsat bivênime rind beno ama ez tu zana ez riyê nêweşiyê ra derman gêna nika hefteyê virêniya ma sêşeme ez dest pê kena tawo ke min dest bi derman kerd hîrê hefteyî ez nêşkîna to de qesey bikerî o ra dime ma telefon keme. Tabii ew zaf hîra o yani eke ma bi na hîrayî şime hona programa bîn de kî nêqedîno. Ya ti gere belkî di programa virazê ya kî ma qesey di program virazê hîrê program virazê ya kî ma gere qesey bikeme tayê hetan ra ew bikeme kilm keme kêm keme ya kî tayê babeten ca verdîme kilm bikeme. Ara gore ti kî xo hazır ke ez kî xo hazır ke ma hata ke reyna jûyîn dî zaf spas ken berxudar bê. Ez belê ez zaf zaf spas ken o tu rê zaf emro derg o saeto weş wazen. Temaşakerde erciyayê ma reyna me peynî yew bernameyê xo. Ez şandî şima weş bo bimanê weşiyê de ez embazanê teknîk rê zaf zaf spas kena embazanê heme temaşakerdon rê embazanê ke reyna bi komentaranê xo paştama înan rê spas kena. Yew embaz Cemal Tunç persa çi halê milletê ma û ziwanê ma sebeno û halê ma û reyna inşallah ma qisey kenî ayê ser o. Çünkü o bebata babet bine cîya ya. Ma yewna bername de inşallah ayê ser qisey kenî. Xo tu behsê Dêrsim kerd rewşê Dêrsim bine zi bi cewabê ay a persî. Belê bimanê weşiyê de heta bername bîn. Şan şima weş bo.